Hukmî li ser filan kesî kafir e, ev mesela xeter e. Ji ber hindê êk ji qewaidet mezin ê ehl sunnetî wel cemaet bêjin ne her kesekê kufriyek kir axaftin yan kiryar dê baş re bêjî kafir e ne dîsa kê ka bo çi we got bo çi we kir. Kanê ev şurûta kufrê fi'len li kî peyda bûyîne an ne? Kanê mewani'et kufrê belkî hindek rêgirit heyn ê bûne rêgir heta tişte kiriye. Yekî ji wan tişta îkrah nebî tedawî nebît. Yekî tifeng kire serê yekî re got îla dê haşa xebera bêjiya Xwedê. Îlla men ukrîhe we qelbuhu mutmainnun bil îman. Wî pê nexweş e. Wekî şitî Emarê kurê Yasirî radiyallahu anh ve an ebîh ve an ummih. Xwedê Teala jê razî bît ji wî dê babet wî. Qese gotine Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem belkî behsî Latî û Menatî Uzzay başî kir. Belê bi Xwedê Teala velê negirt çimkî bi tedawî bû û aş xwe nebû jî silav razî bîna Xwedê ser bît. Ji ber hindê me peyva hinê gotî da peyva kufrê em zîb zîb kar neînîn. Şola hemî kesa nîne ev ev ehkame tenê mirov ser hemî kesa bêjîtin. Xastan bo cihêla vetî lê hişyarî babetê henê bin.